Ev dimen geliyên li hevhatına malbata Şen Yaşar û Yıldız e. Ferit Şen Yaşar û İbrahim Halil Yıldız bi navbeynkariya cîgirê Serokkomarê Tirkiyeyê Cevdet Yılmaz destê hevgirtin û soza li hevhatinê dan. İbrahim Halil Yıldız parlamenterî berê AKP ye û neha endamê Meclîsa Navendiya AKP ye. Ferit Şen Yaşar jî di sala 2023 da ji Dem Partiyê bû parlamenterê Rihayê. Neyartiya her du malbatan sala 2018 de dest pê kir û di pevçûnekê çekdarî de ji Şen Yaşaran sê ji malbata Yıldızan jî kesek hate kuştin. Li hevhatina her du malbatan bi dilê rûniştvanên Sirûcê ye. Em ji bütün vîza rûzê cara raşitê dixwazin, bütün zilmê re dixwazin. Em naxwazin zilm ti cara bibe û li ti kesî û hele li Kurda. Em naxwazin li Kurda ji tew zilm bibe, bîle Kurd li Kurd bigese. Hîrova zilma Kurda hîrova roja biyese em pir kêfxweşin. Em dixwazin em tim rûyê wanî bibînin. Her dayılar jî Xwedê xêrli nefle bige. Em pir mutlune, pir rindin, em gî birayê hevin. Mizet aile ne gerîb bû, ew jî bîne aile me û. Xwe şeytan şerri wiyanî. Tiştî wanî em ne terefdarin. Raya giştî navê Şen Yaşaran bi çalakiya edaletê ya Emîne Şen Yaşar nas dike. Ji doza kuştina çar kesan gurê Emîne Şen Yaşar Fadil û birayê parlamenter Enver digel du aqrebayê wan hatin girtin. Lê hejdê mehê de ev her çar nav ji girtîgehê hatin berdan. Malbata Şen Yaşaran piştî 6 salan şîna xwe danîn. Çar roj piştî şînê bi pêşengiya wezîrên hikûmetê her du malbat li hev hatin. Bername ku weka bernameyeka fermî a dewletê bû, beşdariya gel bi sînor kirin û tedbîrên zêde ê ewlehiyê hatin girtin. Gelek şêx alim, Seyda û Rûspê jî li wê derê amade bûn. Ahmet Türk, Sirrî Süreyya Önder û Cevdet Yılmaz nava her du malbatan çêkirin. Lê tê gotin çalakiya Emîne Şen Yaşar a li Enqerê li pêş parlamentoyê banderokê mezin çêkiriye û Serokkomarê Tirkiye xwestiye ev neyartî were bi dawî kirin. Ahmet Türk jî axaptineka Kurd kir û anî ziman qasî zehmetiya li hevhatinê dewamiya aştiya navberê jî pir girîng e. Ev Osman Yıldız û bavê parlamenterê AKP ye ku di şer de kurekê wî jî hatibû kuştin. Li hevhatin bi dilê wî ye. Lê Emîne Şen Yaşar beşdarê şîva aştiyê nebû. Di roja taziyê de anî bû ziman ku ew naxwaze ça bi serê endamên malbata Yıldız bikeve ji ber ku nexweşxanê kurê wê û hevjînê wê bi destê xizmên parlamenter hatibûn kuştin. Lê motî çaw wî wan re li hev werî. Dedî kozakê gî bikujin. Tava bavê şeş bûn gîv zilmê kuştin, bav şer jê kirin, bav hûr kirin, o dewera pir li hev were, zariyê min kuştin. Mecbûr seve vî kurkî megî da berçavê xwe. Piştî bername li hevanînê rojnamevan ji holê hatin derxistin û bername ji çapameniyê re girtî dewam kir. Mexwest em bi Ferit û İbrahim Yıldız re jî biaxivin. Lê ji ber biryarek daxuyaniyên taybet nedan. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Ruha.